Esselamu aleykum. Ummu Suleym gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Resûlellahî ellimnî kelîmatîn ed'u bîhinne fî salatî. Hinde kelîma nîşan min de ez van kelîma et nivêj û duayê xwe de bi xwe bikim. Qale sebbihî Allahe eşren ve hemmidîhî eşra ve kebbirîhî eşra. Yanî deh care bije Subhanallah, deh care Elhamdulillah, deh care Allahu Ekber. Thumme selîhî hacetekî yequl ne'em ne'em. Yanî piştî van deh carê tenê deh, 20, 30 her hacetek û hêviyek û tiştek hebe tu ji Xwedê Teala bixwaze Rebbil Alemîn dê li gaziya te yêtin û dê dibite qebîl kitin. Me hemiya hacatê te heyîn, me hemiya pêtiviyê te heyîn, pêtiviyê te xwe ji Xwedê Teala bixwaze. Wesselamu aleykum.